Xêr hatin, gelek xêr hatina we dikim. Ez Hesen Elî Mehmûdê min Sinûnê me. Sala 2019 ez hatime vê derê ez Sinûnê. Ez hatim îsal meha 12 min dest vî meşrûî kir. Tirmêleke min bû qumarek bû. Min firot û xwedê min hinek deyn kir jî. Teqrîba 40 weraqe euro jî min deyn kir. Ji min re ji Elmanya hat birayê min şand. Û xwedê min dest vî karî kir, min ev kar çêkir. Wextê ke min ev kar çêkirî, min ji xwe re ew kirî, hingê tena elf 600 hezarî bû. Min hesab kir 600 hezarî, min 1500 mirîşk anî, mesela nîvî me û nîvî wan. Hinekî min hinekî wan, mesela min got meaşeta ne pî bê qenc e. Wextê ke min anî, min sê ten anî vî re, mesela bi 1500 mirîşkî re 600 hezarî. Piştî hingê wicba xelas, wicba dî min anî çû 850 hezarî. Ma ew jî danî me got bila êrgê biha bê her wê erza min tekê hêka mesela karton me da 65 hezarî. Piştî hingê bo mehek min çû elf anî milyonekê û dusidî ji xêre kiriyê el Mûsil. Ma kartona hêga firot û 50 hezarî vê taliyê 45 jî mesela xweş neçûn jî. Cemilî nêrî bi rastî Cuamêrê Doktor Hadî got em ê welew Cuamêr her misin her sibûd hate ser şirîşek jî nedibir. Bes Hadî ji Mirelî nêrî got em ê got mirîşkê te wisan wisa kêr nayên. Got ji hemrê wan kêm dibe. Got ji hemr kêm bû misin got temenê wan jî misin tiştekî nayînê. Got te ji em girtê firoşî got bila tu bixesirî jî. Min got ba misin kes xesirîm ke te bi 6 milyona heta 9 milyona teqrîben bixesirim. Misin min gelek lîra vî tiştî hemû ser min de ma û hinek elf ma elf jî nedihate firotin. Ma misin erzanî ban biha kirî. Vica bi rastî min ja Doktor Hadî kirin min rabû min terikan. Vica hûn ê lî dinêrin xwedê meselen gotî ev vala ye û ma me got meselen bî û bazara carna fîde û cara xisar. Ew jî bû meselen ew jî çû. Xwedê imkaniya min ê nezewkim. Ne xwedê heke heba meselen imkanî xisar tê de nebû meselen. Heke nuhma bes çi meselen me ew firotin me gelekê jî fîm nedikir jî. Vica nuha meselen imkaniya min nîne ez weke birê meselen çêkim û ez elf bînim. Mesela xisar jî mesela firotin. Em mirîşk mesela mirîşkê amelî bûn, mesela hin cek jî weke kerxane bû ew ataks bûn. Û hinek Holendî jî bûn Lohman. Me her du jî mesela du ciya me anî bû. Vica ew jî mesela cek jî ê di reş di ataks weke meredekê tî bû. Ê bi xwedê min doktorê van dera, ê bi xwedê doktorê Bexdayê ve, bi doktorê xaric ve, ê Mûsil min fehse girt, yek fehse tenê bû sê weraqa. Kuştina wan betal nedikirin, wan xwe xwe yek û dot kuşt. Yani teqrîben milyonekê zî wan tenê xesîn bes li kuştinê. Kuştina mirîşka. Wan dikire şer yek û dot kuştin. Mesela her van derecana rojê 10 12 me tavîtin mirî mesela hemû xwîn bûn. Ne mesela ne mered bû. Bes doktora nigarî mesela wê mesela wê ji laşê wan derêxê nizanî ji çi ye. Mesela ke çima dikine şer. Wê dî tirê nedikirine şer. Sewî ço du weraqa û 25 dolar me li Mûsil li pa yemkin navê doktor jî rexma doktor tenha li ba min e. Bes fehûsatên wan birin yani misin ê beşeriyê bihatin û fehûsatên wan. Û em mecbûr fehsa jî çêkin. Jî xwedê bi zivirê tenê mecbûr xwedê no haliyên şoxlek nîne. Xwedê ez û hemdelê sê gurên min in bî xwedê em her sê mal betal in. Şoxlekî dîne xwedê tire qumarek em bû qumare jî çû me ew jî da. Nozî bêtirin bêlin fawkek li ba min e. Ev beyta xeyara xwedê ev e mesela hinek keskê tî dem keskê firoştin par par got kirafs û ew e. Ew jî mesela tiştekî mesela gotî ma şoxlê yomiyê jî nayne xwarina rojê nayne. Pa mesela ew jî 10 şid 12 şid bi hezarî narîne.